Eve firokexana Bamernê ye. Lê ewên di nava firokexanê de ne rîvîng in, belku leşkerê Tirkiya ye û 21 sala di wê firokexanê de bine cih bûyne. Hewlatî û kesanên deverê jî dibêjin, çendî sale hikûmet bi jivanê avakirina firokexanekê ne li parêzgeha Duhokê, lê hêj çi karek tê de nehatiye kirin. Eve di demekî de ye me firokexane heye û tenê pêtivî nûjenkirinê ye da ku bikevîte di xizmet de. Em gelek gelek hez keyn. Hikûmetê planek dano bo ev matara nîjen kiribû. Bo me gelek çêtir bû ji matara ewa ku nûke çêt bi hezaro qit'êt erdî dayîne xelkê û tewîzê di xelkê çekîn û erdê ziraî saqit kirî îtfa kirî. Bedela wî erdê ziraî xirê dema ev matara pê çê bîtin û dirist bîtin û ihtacî çi şerîko ma şerîko jî nedikire. Her kesekê munsif bît û dîvçûna Hindek serûberê manteqê bi giştî hebît parêzgeha Duhokê dê wê têînîte derve ku metara Bamernê pêtivî bû hatba nîjenkirin û li çi bedîlê dî negeriyaban. Çimku metareka dirist e. Hin ji hewlatiyan jî dibêjin, Debît hikûmet li van deverên sinûrî pitir derfetên jiyanê bo xelkî peyda ket. Da ku nebine bargiranî ji bo hikûmetê jî. Em bêjin hikûmet eger evan navça ku navçeyek nêzîkî sinûran e, pitir derfetê jiyanê bo xelkê bîn tê, rêkê jiyarê bo xelkê bîn tê, xelkek dêmîn te lê bar naketin, barê hikûmetê û tedexum li ser bajêr re çênabîtin. Ev xelke dê pitir eku berjewendiyê wan li vêrê bin dê pitir harî hikûmetê berevaniyê ji evan manteqê tenê ken, ji evan navçê tenê ken. Firokexana Bamernê dikevîte başûrê wê nahiyê. Dirêjahiya wê 1630 metre. Li sala 1954 ê li demê deselata paşatiyê li Iraqê hatiye avakirin. Li sala 1956 ê dest bi kar bûye. Ta ku sala 1979 ê jî hewlatiyên deverê li vê firokexanê berev Bexda çûyne. Firokexaneka medenî bû ta ku hikûmeta Be'es hatiye ser desthilatê û kirîne firokexana serbazî. Li sala 1995 ê were leşkerê Tirkiya di nava evê firokexanê de binecih bûye. Nîhat Uremarî NRT, Sinûrê Nahiya Bamernê.